dixwazin û em ê heta şehîdê xwe berdewam bikin, em sozê didin wan. Îro ro wek jinên bajarê Hesekê dibin Tevgera Kongra Star em giş li vir kom bûne. Kombûna me ji bo desthilatdariya li ser jinan bo çêdibe, ew desthilatdarî ji xwe nehatî sekinandin. Dewletên desthilatdar dijî jina her kar kirin. Ji vê hişmendiya dewletan û tunebûna jinan bi hezarên sala û bi sedê sala. Yek jê îro ro em dibînin jinê me tên hedefgirtin. Li vê derê, li kwî derê bê her jinek tê hedefgirtin û jina van jina Bexşan Azîzî îro ro di zindanê Îranê de Îran hukmê îdamê di heqê vê jinê de westendî. Wek jin em kom dibin, wek jin em bi yek dengî em vî tiştî şermezar dikin. Bexşan Azîzî keçek kurd bû. Mavê xwe diparast. Di vê şiarê û felsefa jin jiyan azadî kar dikir. Lê dewletên desthilatdar destê xwe dirêjî jina dikin. Dixwazin qirkirina jina û tunebûna jina. Bexşan Azîzî îro di zindana Tirkî de, di zindana Îranê de ye. Bexşan Azîzî îro di wê zindanê de heya malbata xwe nabîne. Bexşan Azîzî îro di wê zindanê de ji hiqûqê xwe gişî mehrûm dibe. Bexşan Azîzî îro Îran dibêje em ê wê îdam bikin. Ka mafê mirovantiyê, ka mafê însanetiyê, ka mafên jina, ka wek hebûna jina kanî? Ji ber vîhayî bi dengê hemû jina em dengê xwe digihînin. Çi dewletên ku hene û em hukmê îdamê di heqê Bexşan Azîzî de em şermezar dikin û em dixwazin ev hukm bê sekinandin û Bexşan Azîzî derkeve wek xwe wek jinek azad jiyana xwe berdewam bike. Di bin felsefa Jin Jiyan Azadî em vî tiştî ji dewleta gişa dixwazin û em dixwazin dengê xwe bigihînin dinyayê gişî. Êdî bes ji qirkirina jinan re, bes ji tunebûna jinan re. Êdî bes e. Gelo dijmin ji me ditirse ku me qir dike? Gelo dijmin ji hebûna jinê ditirse? Jin jiyan e. Û jiyana di jin tê tune bi jiyan tê tune. Ji ber vî hawî wek jin xeta tekoşînê me berdewam dikin dest bi dest. Wek Kongra Star em ê li kêleka her jinê bisekinin ku bigihê mafê xwe. Jin jiyan azadî! Jin jiyan azadî!